Li bajarê Wuppertalê ji sibeha zû ve malbatên Kurd ên diasporayê li mizgefta Ehmedê Xanî li hev kom dibin da ku bi hev re cejna Qurbanê pîroz bikin û nimêja cejnê jî bikin. Hêviya mezin ew e hetanî jiyana me li rûyê dinyayê hebe gelê me yê Kurd baweriya xwe jî xurt bikin. Girîngiya mizgeftên Kurdan li diasporayê mezin e. Gelê Kurd gelekî bawermend e. Girêdayê bi dînê xwe ye. Bi salayê girêdayê bi dînê xwe ye. Ne îro de ye. Evan mizgeftê me yê beriya hat damezrandin hemî bi gotin em Misliman in bi ola Îslamî hat bikaranîn. Mizgeftê me hema hema dora heftê mizgeftê me de Ewropa de ana çêbûye. Em girêdayê dînê xwe nin, em girêdayê ola xwe nin, em rêzdar ji dînê xwe re, ji ola xwe re, ji xwedayê xwe re, ji pêxemberê xwe re. Ji bo gelek beşdaran mijara îro ne tenê ol e. Bi taybetî li diasporayê civak, ziman û çand bi hev ve girêdayî ne û roleke girîng dilîzin. Boy me Kurda yanî boy me boy Misilmana hemûya îbadet yek fayda wî jî yek hikmeta wî jî bi wî wesîlê em vira kom dibin hevdû dipirsin mimkûn e yanî cemaetê de cara însan feqîr dibe cara însan nexweş dibe. Li Ewropayê nêzîkî 70 mizgeftên Kurdî hene. Li Almanyayê hejmara wan mizgeftan li gorî yên din kêm e. Ji ber vê yekê cihên bi vî rengî gelek malbatan nêzîkî koka xwe dikin. Mizgeftên kurdî yên li diasporayê weke Mizgefta Ehmedê Xanî li Wuppertalê ji bo gelek kurdên ku li vê derê dijîn ne tenê cihê nimêjê ne. Di heman demê de jî cihê hevdîtinê û cihê civatê ne. Bi taybet di rojên weke Cejna Qurbanê de. Meydost Rûdaw, Almanya.